Evet değerli seyirciler, IŞİD'in Şengal'a dönük katliam ve saldırı girişimleri ardından HPG güçleri de harekete geçtiler. Şu anda arkamda gördüğünüz gibi onlarca gerilla Şengal dağlarına gitmek üzere harekete geçiyorlar. Biz de sizlere şu anda onların oraya nasıl gittiklerini ve oraya giderkenki duygularını aktaracağız. Evet sayın seyirciler şu anda gerillalar hazırlanıyorlar. Bir diğer gerillayla şu anda görüşten almak üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz. Evet adınız neydi? Baran Sason, Nerelisiniz? Batman. Ne kadar zamandır gerilladasınız? 2 yıldır, 2,5 yıldır gerilla saflarına katılmışım. Şu anda Şengal'a gitmek üzere toplanmış bulunmaktayız. Şimdi öncelikle halkımız için yani mücadele etmek bizim için bir şereftir. Yani şu anda oradaki halkımız da bizi bekliyor. Yani biz halkımızı savunmak için oraya gidiyoruz. Yani halkımız katliamlardan geçiniyor. Yani artık önderliğin belirttiği çerçeve esasında yani oraya gideceğiz ve oradaki halkımızı savunacağız. Yani genel olarak diyeceğim şudur. Yani bütün Kürt halkı nerede bizi bekliyorsa biz oraya gideceğiz ve ne gerekiyorsa da onu yapacağız. Kanımızın son damlasına kadar da savaşacağız. Yani Kürdistan için ne yapsak da azdır. Yani son olarak bir serok kapı diyorum. Be serok can nabe, bi can bixwîn em te re ney serok diyorum. Navê min welat e ji herêma Efrînê me. Em jî wek milîtanekî PKK ser navê parastina gel HPG em biçin parastina gelê me yê Şengalê ciyekî pîroz e ji bo me û parastina wer parastina gelê me gerçekten pêwîstiyekî pir mezin e aniha em dibînin. Di nava şerekî de DAIŞê ketiye şerekî pir qirêj dide meşandin wek herêmê dinê dayî meşandinê li wir jî bide meşandinê. Em jî wek hêzên HPG wek şervanê HPG li wê derê tekoşîn bikin, parastina gelê xwe bikin. Du derê de nehêlin şerê qirêj ser gelê me bidin meşandinê û bajarê Şengalê û gelê xwe du derê de rûmeta xwe biparêzin dor de. Spor. Ha gerilla, ha gerilla, gerilla. Halkımız umudu gerilla. Biz de canımızı adarız. Uğruna düştüm kavgaya. Biz de canımızı adarız. Uğruna düştüm kavgaya. اسمي شيار شيخو أنا من مدينة عفرين. هذا مداخلة الذي نحاول دخولها إلى مدينة شنغال من أجل هؤلاء الذين بالاسم حفاظ على الدين الإسلامية، ولكن لا علاقة لهم. أقول لهم لا علاقة لهم بالإسلامية ولا علاقة لهم بالإنسانية وبالأخلاق وبالمجتمع الإنساني. من أجل هذا نحن مثل حزب عمال الكردستاني وقوة هبجا نحن ندخل في بقوتنا بجسارتنا الدفاع عن شعب، دفاع عن شعبنا ووطننا وكل أمهات الشهداء وأمهات عائلات كلهم. من أجل هذا لا أحد، لا نقبل لا أحد عن لدخول إلى وطننا إلى أراضينا و تجاوز على إنسانيتنا ومجتمعنا. من أجل هذا نحن كقوة الهبجة، نحن كقوة هبجة ندخل إليها كندافع عنها وبكرامتها بشجاعة. نحن متفاخرين بهذا وباسم بقيادة قائد أبو وقيادة حزب كل قيادة حزب الباكيكا ندخل إليها بالكل إرادة والشجاعة. من أجل هذا نحن نقول لشعبنا نحن معكم ونحن نحميكم. من كل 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 الهجمات العدو عليكم هذا أقول. Namê min Hêriş Hewraman ji Rojhilat û Kurdistanê Hewraman beşdar bîne sala 2012. Îse pisew mizanmê giştî yanî girtî ne DAIŞ hor kewtin. Taybetî çî axir we pey hemlaş kirdin ser û Şengalî. Em jî pise Kurdî ya Hewramî yanî pisew hêz û HPG'î. Ême girdê ma amadên me yanî bi ruhê fedayî Bi ruhê ku bi tamê gel û wê ma Şengal niparêzmişa yanî kariyê însanîn, kariyê wîjdanîn dij wa dayîşa me çêj dest wê me nibê me kermêj yanî çê heta gel wê ma parêzmê ferq jinên Şengal bû ku derê bû feqedê me gerek mane yanî bi sew hêz û HPG'î çêj dest wê me nebê peyane gel û wê ma parêzmê Şengaline çûn xeteriyê danê yanî a çeteyê dayîşê gerek şane Her kesî ser û dîn wêşa bara, gerek şane gelî girdî ça netew wêşane berşa bara, ça mezheb wêşane berşa bara, feqet anim pey her kesî nimê qebûl kerdey. Ême ji pise hêz û HPG ciwayê mişo ciwayê bê me çeta, ême ji amadên me yanî pey her ya yebo, taybetî Şengal çûn gelê Îzidî geliyê ku tarîxiş ji qedîmî çine heta îse her kewn biyen peya nêm şoyê min parêzmê şa çêj dest wê me nebê. Ê me ta axir nefes û wêş ma pey gel û Şengalî parêzmê giyan û wê ma min bextim kermê. Spas. Evet sayın seyirciler şimdi de yanımızda Şengal'e gitmek üzere hazırlanan bir diğer gerilla var. Onun da görüşler almak üzere mikrofonumuzu uzatıyoruz. Mazlum Başkanı. Ee, Sayın Mazlum, e, bugün gerilla olarak hazırlanıp Şengal'e gidiyorsunuz. Bu konuya dair duygularınızı almak istiyoruz. Şimdi e, bilindiği gibi Güney Kürdistan'da e, e, halkımıza yönelik büyük saldırılar var. E, hareket olarak e, hareketimize bağlı HPG FDÖ güç olarak halkımızı korumak, halkımızın arkasında durmak, e, özgür yolu gösterebilmek için, e, halkımızın bir savunucusu olabilmek için e, Şengal'a e, hazırlanmış bulunmaktayız. E, bu savaşın e, hem halkımız için hem e, genel Kürdistan açısından büyük kazanımların olduğunu inandığımız e, ve bu yolda her zaman böyle dik yürüdüğümüzü inandığımız için gidiyoruz. Yanî ev ji bo me heyecanek e, moralek e. Hemû heval ji bo wê hestê nêz dibin. Pêwîstiyekî dîtin yanî. Ev dê îspatkirin ku gerîlayên Kurdistanê weke hêzên HPG yanî hêzeke ji bona gelê Kurdistanê tev e. Ferq nake. Ji bo me jî wisa bangekî em ew dibînin yanî pir hêja dibînin. Em ji bo wê bangê çi ji me destê me bê ji bo azadiyê gelê me çend em bêjin hêzên ku qarşê wisa xwe bide diyarkirin wehşiyetê xwe bi zorbûnê xwe feqet ji bo me ne eweke yanî em ê tekoşînê heya dawiyê ji bona wan bikin. Yani em vê moral dibînin vê moralê em êrîş dikin yani em dikevin nava şerekê. Ya ev moral ji bo me serkeftinê bîne tabî. Yani bir şeklê em dikarim bêjim. Em Evet sayın seyirciler şimdi de yanımızda grup komutanı Devrim Palu var. Ee, burada nasıl bir hazırlık çalışması yürütüldü? Gelalar Şengal'e gitmek için nasıl bir ön hazırlık yaptılar? Sorularımızı sormak üzere mikrofonu kendisine yöneltiyoruz. Evet. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Yani öncelikle e, grup e, nasıl bir ön hazırlık yürüttü? Yani uzun süredir zaten DAEŞ'in gerek Rojava'da gerek Güney'de yürütmüş olduğu saldırıları biliyorsunuz. O yüzden biz de uzun bir süredir bu saldırılar karşısında olası herhangi bir durumda hazır bir güç olarak toplandık. Belli, uzun süre eğitim gördük. Yani bu hazırlık sürecinde bütün yoğunlaşma zaten e, Kürt halkı üzerinde olası herhangi bir yerde gelişebilecek herhangi bir saldırı karşısında e, o saldırıyı kırmak veya Kürt halkını koruma amaçlı bir hazırlıktı. E şimdi gelişmeleri biliyorsunuz. En son DAEŞ'in e, Şengal'de.